Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Belê em metnê Mînhacê dewam dikin, em dixwînin û şîrove dikin. Mînhac dibêje El ixwetu wel exewatu li ebeweynî in inferedu werisu ke ewladi sulbî. Xwişk û birayên ji dê û bav yê şeqîq dema man tinê wek ewladê sulbê ne. Ewladê sulbê eger kur biya mal hemû îstîxraq dikir. Çend kur bîna mal hemû îstîxraq dikirin. Xwişkik bi tenê biya nîvê mal dibir. Du xwişk û zêdetir bîna sulusa mal dikava. Netîce xwişk û bira wextê man tinê ew jî eynî wek ewladê sulbê ne. Ve keza în kanû lê ebin ha keza birayê ji dê ji bavê tinê jî bin. Ew jî wek ewladê sulbê ne. Îlla fîl muşerreketî mesela muşerreke xarîc. Di mesela muşerreke de ne wek birayê nikarin wek birayê ji dê û bav bin. Çi ye mesela muşerreke? Wehiye zewcûn piştî mirî re zelam dimîne we ummun dayîk dimîne we weleda ummin du birayên ummê dimînin we exûn birakê lê ebeweynê ji birakê yê şeqîq dimîne. Vêca feyuşarikul exu weledeyil ummi fi sulus. Ew bira dibe şirîkê her du zarokên ummê di sulusê de. Vêca welew kana bedelel exî exun lî ebin seqete. Wextê exê ebê ji bedela birayê ji dê û bav be wê seqet bibe. Ev der ev cudahî heye ev ferq heye. Em ser tabloyê berê xwe bidinê. Mîsala mesela muşereke. Di vir de zewc maye. Di vir de dayîk maye. Di vir de du bira mak mane. Du birayên ummê mane. Di vir de birayê şeqîq maye. Berê xwe bidinê zewc nîvî distîne. Dayîk şeşyekê distîne çimkî bira hene. Du birayên ummê sêyekê distînin û birayê şeqîq kenehu asabe ye. Peki me mesela şeşa girt çimkî di du û sisê dikevin zikê şeşê de. Me şeşa xwe danî wê dê û me belav kir. Nîvî giha mêr. Dayikê yek bir, du birayên şeqîq di du birin. Sisê yek di du nebû şeş. Ev e mesela me ne şeşa ye. Ev e me berê welêk vekirê nebû şeş. Ev e birayê şeqîq tiştik jê re nema. Ê ev birayê şeqîq tê diçe cem Hezretê Umer. Dibêje hema hesab ke birê min yanî bavê min kerek e. An nexwe bavê min kuçke me avêtiye behrê. Ê me welhasil îtiraz dike. Ê ma qey ev diya min û diya va ye ke çima ew distînin ez bê behrim? Hezretê Umer vêca wa di vê sêyeka henê de dike şirîkê hevdu. A di vê sêyeke. Mesele ji wê navê wê muşerrek e. Bêje were me wekîn şirîkê hev. Ê dema bîn şirîkê hev sêyek ne di du ye. Ê ev birayê şeqîq ev jî ev jî di du bûn sisê. Di du sisiya nayê lêk vekirin. Em çi dikin? Em ededê serê val asê meselê didin. Ededê serê va sisê sê cara şeş bû 18. Bû 18 mesela me bû 18. Wextê bû 18 nîvê hijdeha bî 19. Şeşyeka hijdeha bû sê. Bû 12 ne we neh û sê bû 12 ma çend ma şeş. Ê ji va şeşa jî em ê wal êkdûr lêk vekin. Her yekî wa her yekî wa di du. Çar her yekî wa di du di vê di de jî birayê şeqîq ew jî di du. Ev ev xelet hatiye nivîsandin ev jî gerek di du be. Yanî di du çar bûn şeş, 12 jî bûn 18. Ha vêca. Eger ku di dewsa vî birayê şeqîq de, yanî ev Mînhac dibêje çi? Welew kane bedelel exî exun li ebin seqete. Wextê di bedelê exê şeqîq de exê ebê hebe wê saqit bibe. Wextê ku di ev birayê şeqîq di bedelê vî de birayê ummê be wê saqit bibe. Yanî nabê hevparê hevid, nabê nabê şirîkê vî birayê şeqîq nabê şirîkê va her du birayê ummê di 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 vê dudwehanê de. A vê dibêje. Yanî birayê şeqîq Îmamê Umer dike şirîkê a vê silûsa henê. Ji ber vê jî ev mesela henê jê re tê gotin muşerreke. Muşerreke meselekî bi serê xwe ye. Em dikarîn carek dî bêjin zewc maye, dayîk maye, du birayên ummê maye, birayê şeqîq maye. Zewc nîvî distîne, dayîk şeşyekê distîne, du birayên ummê sêyekê distîne û birayê şeqîq di vir de asabe ye. A wextê em meselê şeşê digirin û belav dikin, sisê û yek û di du, birayê şeqîq dimîne bêber. Îtîraz kir çi cem Hezretê Umer, Hezret Umer vî birayê şeqîq dike şirîkê her du biramaka di sêyekê de. Ê berhewa di du e û wextê ew bibin silsêl wan nayê parvekirin, vêca em çi dikin em ededê serê val eslê meselê derb didin. Ededê serê we bû silsê, sê cara şeş bû 18. Mesela me çû hijdeha. Yanî eslê mesela me şeş, tesîha meselê bû 18. Ji hijdehê em belav dikin nîvî zewcê re û şeşyek dayikê re bû sisê û ma şeş, her yekî va di du. Eva hinê me got di du e, gerek di du be. Di du û çar bû şeş, 12 jî bû 18. Vêca. Eger di bedêla vî birayê şeqîq de birayê ummê biya, wê saqit bibiya. Ev cudahî di navbeyna birayê şeqîq û birayê ummê de heye, birayê bavê de heye. Yanî birayê şeqîq eger dewsa vî birayê şeqîq birayê ummê bî, birayê ji bavê biya, les seqete wê saqit bibiya. Em li vir bisekinin heta carekî dî em bigihîn hevdu, bigihin di xêr û xweşiyê de înşallah.